Pena Kurd saziyeke neteviye, nümuneyeke yekitiye Kurdane, ji çar aliyen Kurdistane, ji hemu zaravayan, ji embejin hemu biru baweriyan, Kurd dibin bane ve saziye de ceh digrin, ji berwe yeke em geleke hez dikin ku embejin nümuneyeke yekitiye neteviye, ve em hez dikin ev nümune le hemu qaden jiyana Kurdan belav bepe. Pena Kurd wek pena nav neteviyi, Xebatên xwe di bin çar komiteyên sereke de domîne. Ev komite komiteya nivîskarên di zindanan de ye. Komiteya mafê ziman û wergerê ye, komiteya nivîskarên ji bo aştiye û komiteya nivîskarên jin. Yek ji van karan jî ew bû ku em hinek berheman çap bikin, hinek berhem hatin pêşniyaz kirin. Ji ber wê yekê jî me komiteya weşanê ava kiriye. Di serî de me xwest ku em wêneyekî Kurdistanî çê bikin. Yani ji çar aliyên Kurdistanê, ji hemû zaravayên Kurdî em berheman berhev bikin û çap bikin. Û em van berheman, van çîrokên nûjen em wergerînin zimanê dî, zimanên biyanî taybetî zimanên penê, îngilîzî, fransî û îspanyolî û hewl bidin ku cîhan Kurdan nivîskarên Kurd bi berhemên wan nas bikin. Ne tenê wek nav, ne tenê wek gelekî, wek em bêjim berhemên wan ên wêjeyî jî bibînin binasin. Ji bo wê yekê di serî de me pirtûka dijedej çap kir ku têda bi şeş zaravayan û bi her du alfabeyên ku niha Kurd herî zêde bikartînin, alfabeya latînî û aramî, me çîrok çap kirin. Di vê berhemê de 54 nivîskar hene û bi şeş zaravayan ev çîrok hatine nivîsandin. Ev zarava kurmancî, kirmancikî, soranî, lekî, kelhûrî û hewramî. Me xwest ku em wêneyekî Kurdistanê çê bikin û em di berhemekê de çîroka nûjen ji xwe ji navê wê jî diyara dijedej, yani hinekî li dijî resemperestiyê, hinekî nûjeniyê diparêzin ev çîrok, nûjeniyê dixwedagihandarînin. Yek jî komîteyeke me heye, min serî de behs kir, komîteya nivîskarên di zindanan de, ew komîteya me gelekî çalak e. Mixabin ji ber ku gelek nivîskarên Kurd dibin xetereyê de ne, tedeyê dibînin û di zindanan de ne, ev komîteya me karekî wê gelekî giran heye. Heta ku ji destê em hewl didin bi vê komîte, em dengê wan nivîskarên zindanan de ragihînin derve. Piştî ku dijedej hat avakirin û bertekên gelekî erênî hatin, li gor derfetên xwe mebdem li dest xwest û gelek xebatên komîteya nivîskarên zindanan de jî gelek xebatên xurt dikirin. Hem ji bo danasîna nivîskarên di zindanan de, ji bo danasîna berhemê wan me gelek rojên îmzeyan li dar xist û gelek xebatên cur be cur hatin kirin. Di encamê de me xwest ku em bijarteyeke ji berhemên nivîskarên di zindanan de jî derxin. Ji bo vê yekê jî Roza Metîna berpirsa komîteya nivîskarên jin e û her wiha di komîteya nivîskarên di zindanan de jî ceh digre. Bi serperiştiya wê û dîsa berpirsê komîteya weşanê ya navenda Pena Kurd Jiyar Cîhan Ferd bi hevkariya wan ev berhem hat amadekirin. Bêguman keda gelek kesan di van berhema de heye, lê evan hevalan em bêjim berpirsyariya birêvebirinê girtin ser xwe û dîsa bi dehan bi sedan nivîskarên Kurd hene di zindanan de. Yani me xwest ku em di serî de ji tevahiya Kurdistanê nivîskarên di bin xetereyê de ne, tedeyê dibînin an di zindanan de ne, em berheman berhev bikin, lê me dî ku karekî gelekî duvdirêj û zehmet e ji bo me, tenê nivîskarên ku li bakur di zindanan de ne, me hewl da em xwe bigihînin wan. Di encama keda gelek kedeke gelek mazin de, kedeke gelekî giran de, mixabin yani bi sedan nivîskar di zindanê de ne, lê tenê hevalên me karibûne xwe bigihînin 39 girtiyan. Tu zanî yani em dema behsa çîrokekê dikin, yani di pêşkotina vê pirtûkê de jî nivîsan dibû, carinan çîroka çîrokekê ji wê çîrokê bi xwe gelekî girantir e, gelekî zehmettir e, gelekî zêdetir tiştan vedibêje. Ev çîrokên ku hatine berhevkirin jî, yani bi rastî heger ku mirov çîroka berhevkirina wan binvîse, ya jî çîroka nivîsandina wan çîrokan, çîroka derxistina wan berhemanan jî derveyî zindanê, çîroka çapkirina wan, her yek bi tena serê xwe çîrokeke bi rastî. Yani piştî kedeke gelekî mazin
ev berhem derketiye hole ev jiji 16 çirok u 139 helbestan pekte kusjali 39 kesan ve hatine nivisandan ev armanca me beguman emni karın vek saziye ke emni karın tevahiyan viskarın dizindana da xo bikinin wan berhem wan çapukin le yak em dxazın bikin em despeke kepkin em baldariye ke balkeşiye ke çebikin ku ev veje ku dizindane de te afrandan Xadil Beydar Ketin. Hevidarım ev dü numune dü xebatin peşeng geleki xoştır bibin, bi peş bikevin u minaken bivi rengi zedetir bibin. Xadil Beydar Ketin alı nivizkarın zindan anda zedetir bibin. U beguman Xadil Beydar Ketin akul kurdil ve jay kurdil zedetir bibin.